Rojavayê Kurdistanê kes nikare dest têwerdana di karê wê rewşenbîrna bike û niwa rewşenbîra pişt re werin. Ez dikarim bêjim hinek gelek rewşenbîr hatine nerevîne na ew hatine ji bo bi wana vî cih ji xwe re çêkin, qîmetê ji xwe re çêkin, maaşekî ji xwe re girêdin. Çimkî demekî bêjin ez ji ber PYD revî me, ji ber hana revî me, wê çaxê hinek ji aliyên me ê siyasî li Herêma Kurdistanê ku nakok in li gel PYD, ew dibin dê were eger we bê ez ê ji te re maaşekî girêdim, xanekî jî bidim te, ji ber ku PYD bi te re hana kirî, dê were bi vê rengî. Yanî meselen hene bi vê awayî gerek em bi hev ve girêdin. Ji ber wê yekê ez bawer nakim Gelek rewşenbîrên me li wir hene bi rastî ne PYD ne û bekim pir li neqda rexna li PYD dikirin ema li wir jiyana xwe bi rêva dibin tiştek tune. Baş e. Gelek rewşenbîrên navdar yên Rojava wek Selîm Berekat, Ebdulbasit Seyda, Jan Dost û Can Kurd û Yehya Silo, Dilbixwîn Dara, Hoşeng Osê eve gelekên din jî hene mîna vana we bû nav Vê ketiya roşenbîriyê venexwandin çima? Niha dikarim bêjim ji bo Selîm Berekat bêjim. Belê. Selîm Berekat kesî nizanî Kurd e. Piştî mesela va şoreş derket, piştî ku Kurd bihêz bûn, Kurd di dinyayê de berxwedaniya Kobaniyê rabû, Selîm Berekat got ez Kurd im. Ema nivîsa yekê jî li dijî Kurdan nivîsî. Selîm Berekat yanî çi tişt ji bo Kurdan nekirî, biçin bixwînin. Qelemê wî, nivîsa wî Fikra wî, zehniyeta wî erebê şofînî ye. Biçin bixwînin. Va dawiyê ji bo ku xwe bide qebûlkirin bi opozisyona Sûrî rabû li dijî aliyên Kurdî ê ku niha desthilat in ew kirin. Yanî nivîsan xwe kir. Ji ber wê yekê wan ê gotin navê wan jî gotin yanî ez naxwazim wan navê wan dubare bikim. Ez dibêjim heya niha wan çi ji bo Kurdistanê kirin? Yanî bi rastî ew niha bûne peyvdarê fermî yên Îxwanê Muslimîn û peyvdarê fermî yên Îtîlafa Sûrî di nivîsa wan de bêlî ye. Baş e çima ji bilî wê netên nav Xweseriya Demokratîk li Rojavayê Kurdistanê bila karê xwe bikin, bila der bikin. Bes ema mesele di vir de bi rastiyê jî bêjim Carna heye mesela kînê. Niha eger însanê rewşenbîr bana ez bawer nakim ew kîna rakirina. Niha însanê rewşenbîr kîn ranake. Însanê rewşenbîr rewşenfikir e, rewşenreman e, rewşenbîr e. Gerekê nerm bana, gerekê eger PYD jî şaşî bikira, gerekê bi stûbikî din nêzîkî PYD bana pêwendiyê xwe xweştir bikirana. Ji ber wê yekê jî ez wan rewşenbîrê ku niştîmanperwer Ez lewaz dibînim di wan de wer rihî eger rewşenbîrên Sûrî ne, giştî ne, di nav Erebe de ne, ew mafê wan e wekû rewşenbîrên Erebî ne ez normal dibînim. Gelek spas bo berêz Hozan Efrînî endamê Desteya Rêveberiya Kongreyê Rewşenbîrên Rojava û xirabin bûbe. Gelek spas. Wezîrê Nefta Îranê pêşbînî diket li piştî hegirtina sizayên nêvdewletî berhemên nefta welatî rojane yek milyon bermîlan zêde biket. Bîjen Zengene Wezîrê Nefta Îranî.